Hunerê milî Sema Dîlan kevintirîn derbirîna keyfê ya ji mirovan derketî di mêjûa mirovayetiyê de. Gelek rengên semayê hene bi dirêjahiya dîrokê li gel miletan maye. Bo nimûne, navên gelek semayên kurdî em nûke jî dizanîn. Wek Şamîranê, Leyzîna Şere Şere, Çoxo, her dîsan her deverekê sema û dîlanên xwe hene. Hunermend Ehmed Mişextî berî her tiştekî Roja Cîhanî ya Semayê li hewa pîroz e. Gelek memnûn zor spas. Ew yekem peyamnêr e vê vê rojê li me pîroz diketin. Belê zor spas. Serkeftinê. Ehmed di vê rojê de hîn şiyayî ne wek çi çalakî encam biden nava bajarê Dihokê de? Belê bi rastî jî dûrî ji wê yekê ku ev sala me hizir di wê yekê de kiribîn ku em çi core yan jî çawaniya çalakiyên xwe encam bideyne ve me hizir di wê yekê de kir ku ev roje 29 çar roja sema cîhanî ye ku ev li ser astê Herêma Kurdistanê bi şêwekî giştî ev roje nehatiye saxkirin, ev e bo cara yekê ev roje tê de saxkirin. Pitir terkîza me ev care li ser wê yekê bû. Ew di layenekî de we dîsan di layenekê dî jî de ema ku rêveberiya hunerê milî ser bi rêveberiya giştî ya rewşenbîrî û hunerî Duhok ve ev e bo me wê du heyvan e em me dest bi karê xwe kiriye. Ji ber wê yekê jî em em mijîlî hindek karên dî bûyîn ev e ji ber hindê jî terkîza me yan jî bêjim me dopatî li ser wê yekê nekir ku em saxkirina evê rojê çend çalakiya bikin. Ve dîsan jî ev rûke hazirbûna me li sendîka baregayê sendîka hunermendên Kurdistanê ev rûke we dîsan gelek hevalên menî û biraderên menî we dîsan hunermendên yanî yê şolejî û ne şolejî ev rûke hazir bûn vê re bi saxkirina evê roja henê. Me di vê rojê de beyannameyek ya ber belav kirî li ser astê bêjim dezgayên mîrî li ser astê parêzgeha Duhokê. We dîsan jî me me hewl da ku em semînarekê dirust bikin bo Doktor Qasim Beyatê ew jî kesanekî bispor e di vî warî de. Semînara wî jî li jêr jêrnavê Sema di navbera keltûrî û hunerî de. Çunke bi rastî jî hewlêt me hemî bo hindê ne bo danana vê rêveberiyê ya armanca serekî ya danana vê rêveberiyê her bo yekê ye ku ew sema ye ew peyva ku ku eger em qulipînine erebî em bêjin reqs mumkîn e peyveka geleka şirîn nîne heta evrûke di nav miletê me de yan jî di nav li rojhilata naverast hemiyê em hemî hewla bideyn em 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 vê ramana henê pîçekê biguherîn û we dîsan şêwazên zanistî û akademiyane kar ser bikeyne ve û Bikeyne peyva sema û sema bifel bibît sema. Nav keltûrê cîhanê de sema bi beşekî giring tête nasîn. Lewran her kesek semayên xwe nîşan dide. Sema hindek hizir dikin tenê cilûbergên wan welatan e. Dijin cilûbergên kurdî ye ku semayekî anku dawatê dike. Nûke me ev cûrê dî dît evê werzişek. Tişî amajê pitir dide evê çendî ka çawa cûre sema evê tê. Belê bi rastî jî nike nîsbet wê sayza zanistî ev e bo maweyekê zor nîne em em fêrî vê sayzê bûn ev e hemî dibîte nêzîkî salekî em fêrî vê sayzê bûn ev e bes take dergeh e bo avakirina cesedî ya leşî we dîsan bîrdanka bîrdanka bêjim ya semankarî yan kurtiya wê em şên bêjin sema sema zanist e hunerekî yanî bêjim zanist e mefrûz e wekû bi şêwazên zanistî yan rêkên zanistî reftar li gel bête kirin her kesek neşêt semayê biket her kesek neşêt derheqî semayê derkevît ev rûke di gelek welatan de Demê demê gencek dibîte semakar mesela nimûne welatê Misirê demê dibîte semakar wê rojê ew roj dibîte roja dayikbûna wî yan jî evrûke mesela dibînî çareseriya gelek arêşên yanî wekû nesaxî nesaxiyên deronî bi rêka semayê têne çarekirin û heta nûke jî gelek li hindê gelek nesaxiyên deronî bi semayê têne kirin wate zanist e li ser asê dinyayê nexasme Zanistên deronî yê nefsî pê têne çarekirin. Ji ber wê yekê jî ez li wê barê me ker cismekê baş nebît, liyaqeka baş nebît, temrînên sayzê berdewam nebin, tu neşê bibûye kadirê hunerê milî û tu neşê berdewamiyê vî karê henê bidê re. Ji ber vê çendê rojek bo semayê jî hatiye terxankirin di nav cîhanê de da ku pitir sema rewaca xwe bibînîtin û wek destkeftekê her neteweyekî bihite niyasîn kanê çawan derbirîn ji keyf û xweşiyên xwe kiriye. Ewroka roja cîhanî semaya kurdî ye. Tu wek rêveberê hunera semaya kurdî hîn çi peyamê digehîne xelkî taybet jî semakaran? Bi rastî ev rûke roja cîhanî ya semayê ye ne sema kurdî ye. Roja cîhanî ya sema cîhanî ye yanî li dinyayê hemî ev ahenge tête gêran. Bi vê helkefta pîroz di beyannama xwe ya da me gelek wuzûhî û îşareta pê dayî ku me çendîn daxwazî ji hikûmeta Herêma Kurdistanê kirin ku pitir palpiştiyê li hunerê milî bikete ve. Wekî ya diyar ew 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 rêkxirawa bêjim ya taybetmend CID ya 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 bi vê rojê ve yan ev roje danayî ev ê rêkxirawa henîn sala 1982 hatiye damezrandin. Sala 2003 ewana îhsayê kir li ser astê cîhanê hemiyê. Gotî 200 gelê tên, 200 milletê tên ser vê axê dijîn, yekcarî îhtîmamê yan giringiyê bi semayê naden. Xweşhalî ve em Kurd ne ji wa 200 a bûyn. Çunke salet heştêyata, ez li wê barê me heftêyata, grûpên ser esasê hunerî yê karê kirîne ve we dîsan li Ewropayê, we dîsan li ser astê Ewropa hemiyê, ser astê Emrîka hemiyê karê xwe yê nîşan daye, we nîşa xelkiyê dabe. Xweşhalî ve em ne ji wan 200 mileta bûyne û we hîviya min ew e bo salên dahatî em pitir daxwazê ji hikûmeta Herêma Kurdistanê bikeyne ve yanî semayê bikeyne bikeyne parçeyekî ji xwendina me digel zarokîniya me derbas bibîtin. Çunke tiştê here xelet ev rûke em berê xwe dêne kadirê me yanî gehîte mistewayekê yê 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 nimoya eqlî şinî dest bi vî karî dike ev tasawir ev tasawir dike me ger zarokî nebîte tiştekî dî bîtin û we hîviya min ew e ew mutalabatê me yan jî ew daxwaziyê me hikûmeta Herêma Kurdistanê û Wezareta Rewşenbîrî ber çav xwe bigirîtin. Zor spas berêz. Seja demek xweş. Xêr be ser çav zor spas. Carê li destpêkê ev e bo me gelek ya ya xweş bû ku ev e yekem cara li Kurdistanê roja semayê tête nûkirin و em hîvî dikin cihê peywendîdar ku berdewam salroja vê rojê ev roje bête nûkirin.